Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevana em behsa şeva Mî'racê bikin. Şeva Mî'racê çi ye û meriv tê de çi bike daha bi xêr em behsa wî bikin. Şeva Mî'racê bi şev Xwedayê Teala Hetê Resulullah ji Mescidî Heram û biriye Mescidî Aqsa. Îca viya jî di Qur'anê Kerîm de di sûretê Îsra de di ayeta ewil ji me re dibêje. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanellezî esra bi ebdihi leylen minel mescidil herami ilel mescidil aqsellezî barekna hewlehu linuriyehu min ayatina innehu huves semi'ul basir. Xwedayê Teala dibê di wê şeva mübarek de me Muhammed aleyhissalatu vesselam me bir ji Mescidî Heram û me wî bir Mescidî Aqsayê. Û ji wê derê jî Xwedayê Teala diçe Sidretul Muntaba Xwedayê Teala Xwedayê Teala dibê ji bo ku em hinkî ayetê xwe hinkî mucîzeyê xwe nîşanî wî bidin. Niha ku ew çax jî îro jî hinek însan me dibin efendim tiştekî wiha tune ev ya haşa vir e çawa ku bê wasita bê filan bê bêvan çi ye wê derê Tabii ew çax gava ku vedigere heyetê Resulullah dibe çime wa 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 biye dirêje mesela wî. Ebu Cehil wana haşa dixwazin ku heyetê Resulullah virekçî derxin. Tên ji heyetê Ebu Bekirê Sidîq re dibêjin dibê aha Muhammed wa wa dibêje ma ev ji qey yani ew ke heyetê Ebu Bekirê Sidîq re dibê wî got te dibê belê dibê ku wî got bes heddeqa min. Loma ku dibêjin Ebu Bekirê Sidîq. Hetî Muhammed Mustafa piçûk bûye jî navê wî leqaba wî Muhammed el Emîn bûye. Her kes pê bawer bûye, her kesî emanetê xwe teslîmî wî kiriye. Heta şeva ku Hetî Resulullah hîcret bike here jî ew şev Hetî Elî di şûna xwe de razandiye. Gotiye serê şeveq emanetê filan kes filan kes filan kes teslîmî wan kir tê hê werî. Adeca Hetî Resulullah Xwedê Teala wî dibe wî dibe jorê wê şevê sê tişt çêbûne. Sûretê Beqera ayeta 285 û ayeta 286 nazil bûye û pênc fers limêj nazil bûye gotiye hûn ê limêj bikin û Xuda Teala dibe kesê ku şirk ji min re çê neke yanî kesê ku şirk ji Xuda Teala re çê neke İnşallah Teala wê ehlê cennetê be. Eger ku têkeve cehennemê çiqas ji cehennemê de bimîne wê ebedil ebed ehlê cehennemê nîn be wê di cennetê de jiyana xwe dewam bike. Tabi beyana ji ku min got ku kafir müşrik haşa dixwazin Resulullah virekçî derxin haşa sima haşa vesaire Heta Bekirê Sidîq dibe ku wî gotibe rast e kesînikle şüphe tê tine gotina Muhammeda şüphe tine. Ra dinê li mescidê tabi müşrik kafir tev top bûne dibên ka bira bêje. Ê ku zamande çûne wê ticaret kirine hatine ku zanin ku derê çawa ye filan ye wisa pir xwe zanin Ebu Cehil bi xwe jî ticar bûye çi hatiye vanê dinê çûne hatine. Hazreti Cebraîl wê derê tam weka canlî ayne tîne qarşî wî. Dibên filan derê çi heye dibê ev heye, filan koşe çi heye dibê ev heye, filan derê çi heye. Tevekî rast dibêje êdî ti tiştekî kafir îtiraz bikin namîne kafir lê dixin diçin. Tevlî we wa jî dîsa jî bawer nakin. Anê Xwedayê Teala di Qur'anê Kerîm de dibêje Bismillahirrahmanirrahim Summun bukmun umyun fehm la yarcun kerr in kor in nabînin ara wan û dîtinê de perdekî heye nabînin. Niha ana ku 100 sal berê 150 200 sal berê bigotina wê tiştekî wiha weke qutîkî çê bibe wê mêrik li filan dewletê xeber de li virê em ê eynî saniyê de lê gote ku got here lo tu aqila vê tê tu dîn bûyî. Ku bigotina wê tişkî wiha derê mesela telefona me îro tê li filan derî li telefonê filan kes bikî filan derî filan dewletê ew qe 1000 kîlometre dû hûn ê eynî. Wê wextê hevdû bibînin, bi hev re xeber didin, here lo, te aqil avêtiye, te mejî avêtiye. Îsra Mîrac gerem em jî bawer bin. Ayet çi heye? Ê ku ji Îsra Mîracê bawer neke bila ji îmana xwe bitirse. Îca tabî Hezretê Resûla pir delîl gotiye karwan kê be, behsa karwan kiriye, ewa wa wa bûne, heta dibe zatina xwarê min ava wan xwariye, xwedî ji wan bipirsin, karwan ku tên, karwan dibe heyra wela me ava xwe nexwaribû ji ava me jê kêm biye. Çiqas delîlê ku Hezretê Resûla dibêje tev di cî de ne mesela. Îca em pir dirêj nekin, em wê şevê çi bikin? Em behsa wî bikin. Wê şevê em ji 1000 hev însan re bêjin qendîla te mubarek be bi vî awayî nîne. Yaxud em renglî menglî filan bêvan mesaja çêkin dirêj kin filan kin bişînin. Şeva Mîracê bi mesaja pîroz nabe. Şeva Mîracê ji xwe pîroz e. Em ji bo xwe em tiştekî bikin yanî. Niha me got çi me got Suretê Beqera Her du ayetê dawî nazil bûne em wê şevê wana bixwînin. Heta em suretê Beqera tev bixwînin mesela. Em heta karibin em Quran bixwînin. Ê ku qezayê wê hene bira wê şevê li mêjê xwe yê qeza bikin. Belkî Xwedayê Teala yeka wî bi 50,000 qebûl bike. Yeka wî belkî bi 100,000 qebûl bike. Em tobe bikin wê şevê. Ka ji par heta îsal min çi madî kar kir û min maneviyate çi kar mesela min çiqa xêr da xelkê, min çiqa limêj kir, min çiqa rojî girt, min çiqa rojiyê sinet kir, min çiqa tesbîha daye em vanin vî hesabî bikin yanî. Belkî em negihîjin saleka dinê, mîraçka dinê. Niha em heta karin em selewata bidin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Em dua bikin. Em bêjin ki ayete Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena atina fi dunya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Ya Rabbi tu dünyayê başî qencî bidî me, tu axiretê jî başî qencî bidî me. Em dünya jî başî bixwazin. Hinek însan hedibe ya Rabbi me bira axireta me baş be. Naxêr bira axireta me ji xwe baş be, bira dünya me jî baş be mesela. Çima kafir li taksiyê siwar dibe ez jî siwar im. Kafir li tiyarê siwar dibe ez jî tiyarê siwar im mesela. Îca em karibin di wê şevê de em extiyara ziyaret bikin. Em nexweşa ziyaret bikin. Em seqeta însanê ku seqetin baxliyê yataxê ne em wana ziyaret bikin. Dora me feqîr hebin, hele hele di mervê me de feqîr hebin, em ji wan re alîkar bin, em hinkî xwarin ji wan re bibin, em herin dikana eger be binê birinc be, savar be, miqarne be, ava firingiya be, goşt be, em ji wan re bikin, ji wan re bibin wê kefa wan were, wê kefa Xweda were, wê Xweda jî kêfa me bîne mesela nî. Bi axlebî ê ku ne tevî dê bavê xwe ne dûrî bavê xwe ne îmkan hebe zemanê wan hebe herin diya xwe ziyaret bikin herin duayê bava bisînin duayê bava meqbûl in. Duayê dayika jî meqbûl in ê bava jî meqbûl in herin wan ziyaret bikin. Herin tobe bikin ber destê wan bin ya Rebî em hatine ba dayika xwe bavê xwe em hem hatine em qelbê wan xweş dikin hem jî em ê li ba wan jî em ê tobe bikin ku îro pêda em ê ne qelbê dê bavê xwe bihêlin ne qelbê kesî em ê bihêlin yanî. Me qelbê kî hiştibe em xwe bavêjin wan dûrî me be em bi telefonê bêjin elo ya min qelbê te hiştiye îro şeveke mubarek e tu min efû bikî. Bira heqê evdal ba me nemîne heqê evdal ki ba me hebe em bidin wan mimkin be yaxud em xwe bavê wan bira me efû bikin yanî. Baxlebî jî ê ku xebatkar li ba wan in mesela mêjin xweyê fabrîqeyê. Fabrîqe xwezî bira 1000 îşçî wê hebin, xwezî bira 10 îşçî wê hebin. Mimkun be wê şevê tiştekî bidin xebatkarê xwe. Xwezî bira pakêtkî çikolata be, xwezî qertekî bidin wan bê her marketê ji xwe re tişta bikirin, xwezî mîqtarkî pere têxin hesabê wan ji bo xatirê wê şevê ku hewqa mubarek e, hewqa Xwedayê Teala deger daye vê şevê, deger daye Hezretî Muhammed Mistefa, belkî înşallahu Teala Xwedayê Teala ê ku wê şevê tiştekî bike ma bide xatirê wê şevê, wê îbadetê wê efû bike. Niha hinek şevê dinyayî hene, dinyayî şevê em bêjin sersalê însan pîroz dikin. Diçin elo elo dikirin tînin zikî tije birinc dikin û findiq dikin û biîf dikin û ser wî însan çitê didin û filan bêvan û beriya wî jî diçin piyango dikirin divê belkî piyango ji me lixe. Heyal dikin, dibê wê ji me re ewqa trilyon lêxe ez ê xanî bikirim, texsî bikirim, filan bikim, bêvan bikim. Wê şevê ber televîzyonê kor dibe gelo vê reqemê ji ka derket, te wela me bi du reqeme hindak me pênc reqeme hinde wela ji me lê nexist filan kes re lê xist filan bêvan. En piyangoya mezin şeva Mî'racê heval pêşiya me ye, şeva Mî'racê ye. Gava ku şeva Mî'racê em îbadet bikin, Xwedayê Teala îbadetê me qebûl ke, Xwedayê Teala toba me qebûl ke, ma ji vê piyangoyê mestir heye ya tune ye? Tune ye. Em ehlê mala xwe jî kêfa wan bînin. Mimkun be yanî Hani Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dibêje kullukum ra'in kullukum mes'ulun an ra'iyatin hûn tev şivan in her kes ji we şivanê mala xwe ye. Tabii ki em berê aîla xwe bidin ber başî qencê de wanî nimêjê bikin, rojê bikin, tiştê baş bikin. Mimkun em ji mala xwe re jî wê şevê tiştekî bînin ji sebiyê xwe re, keçikê xwe re, kurkê xwe re bira kêfa wan were. Gava ku me kêfa wan anî, ekê Rebê Alemê jî kêfa me bîne. Em karibin wê şevê muheqeq em şevê li mêja jî bikin. Em razin heta belî zemanekî du saet be jî enê em razin em rabin berî li mêja sibê ca bin de. Qene ve hema bi nîv saet be jî berî li mêja sibê em rabin em çend rekaet ji xwe şevê li mêj jî bikin û em bimînin li mêja sibê bikin em ê ji xwe re razî ne. Û tobe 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 em bikin. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de hûn temam emanetî Xweda bin.